Rastiya dewleta Tirk, rûyê dewleta Tirk, qirkirin û biryara cînosaydê ku li ser netewa Kurd bide, em dikarin alîkî wê di tecrîda herî giran li ser Rêber Apo. Îro em dibînin bi hemî awayî dixwaze tecrîdekî topyekun û di heman demê de dixwaze hewldanê wê heye ku îro di heman demê de di navbera gel û Rêbertî qut bike lê ew nizane ku îro bi siya fikr û ramanê Rêber Apo em dikarin bibêjin ruxmî ev qasa tecrîd, ruxmî dewleta Tirk di aliyê nefsî de, di hemî alî de dixwaze Rêbertî di bin tecrîdekî de bihêle lê îro dema ku em serkeftina Projeya Netewa Demokratîk, dema em dibînin ku îro li seranserî axa Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûr, li Bakur, li Rojhilat her kes dibêje pêwîstî bi çareseriyê heye, pêwîstî bi rastî ku îro em bikaribin pirsgirêka Kurd hel bikin û em jî dikarin vê bêjin a ser tecrîda li ser Rêber Apo, li ser Birêz Abdullah Ocalan bi dûrxistina çareseriya aloziya heye. Ji ber dewleta Tirk jî dizane çareserî li Îmraliyê, çareserî di şexsê Serok Apo de ye, ji bo navê bi hemî awayî tecrîdekî pir giran didê meşandin û hewldanê wê heye zaten qutbînekî di vê alî de çêbike lê em dikarin vê jî bigirin dest binirxînin yanî pê re bi tecrîda ku heyî re em îro dibînin mijara Başûrê Kurdistanê îro bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê diqewimê carekî dîtir êrîşa dewleta Tirk li ser Heftenê di heman demê de operasyona leşkerî a ku dest pê kiriye. Di heman demê de operasyona ku îro li ser axa Rojavayê dest pê kiribû heya niha jî hewldanê wê heye her tim gefa û tehdîda li ser axa Rojavayê davêje. Ji bona wê êrîşekî ji valatiyê nehatiye. Esil gerek em xwe di vê de qane bikin. Ketina dewleta Tirk Başûrê Kurdistanê, ketina dewleta Tirk Rojavayê Kurdistanê, tehdîdên ku îro Rojava dibe ji bona Başûr jî derbasdar e. Xeteriyên ku ser Rojava ji bona Başûr jî derbasdar e. Ji bona wê em dibînin îro bêdengiya hikûmeta herêmê di heman demê de piştî ziyaretê ku ji aliya ji aliyê hikûmeta Feranse li Bexdadê çêbû dîrek piştî wê birêz Nîçirvan berê xwe da Yanî metropolên dewleta Tirk û hevdîtin bi hikûmeta AKP'ê re çêkir. Ev esil çi dê diyarkirin? Yek heya niha tu helwestekî zelal ji aliyê hikûmeta Başûr derneketiye. Ku îro tu axa min destwerdan dikê, tu îro hebûna min tune dikê, tu îro min qir dikê. Di bin navê ku îro hebûna pkk li ser axa Başûr meşrûiyetê didê û bêdengiya wî jî zaten vê didê diyarkirin. Ji bo navê em dikarin vê bêjin gerek di vê alî de hemî hêzên Kurdî, Hemî em bêjin partiyên Kurdî, kesayetên Kurdî gerek xwe di vê de qane bikin. Dewleta Tirk biryar û û yanî biryara wê dayî ku îro Kurda tune bike, qir bike. Cînosaydekî li ser hebûna Kurda didê meşandin. Ji bona wê di dîroka dewleta Tirk û tunekî wan pir ji bona wan pir yanî derbas bûye û ji bona me jî wek Kurd her tim em gerek bînin bîra xwe ew jî Kurdê herî baş Kurdê mirî ye. Ji bo navê wek Kurd gerek êdî em şiyar bin, di vê alî de ev komplo dewleta Tirk yan aliyên ku dixwaze bixêbin xizmetê xwe û mixabin hindik aliyên ku bi taybet em dikarin vê bêjin bêdengiya hikûmeta Başûr alîgarê dibêje yanî dibê alîgarê dewleta Tirk di vê alî de ji bo navê ji tecrîdê nequt e. Ji ji rewşa heyî a li Rojavayê Kurdistanê nequt e. Bi diyalogê di navbera hêzên Kurdî li ser axa Rojavayê nequt e. Bi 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 rewşa Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî nequt e. Îro em dikarin bêjin ku sivîlên ku li Başûr hedef hatine girtin, di heman demê de êrîşên li ser axa Başûr, êrîşên li ser qada medya ev hemî ji valatiyê nehatine. Bîngeha xwe ji Kurd digire, bîngeha xwe ji biryara dewleta Tirk a tunekirinê, a qirkirinê, a cinosaydê a ku ji bo Kurda daye. Ji bo wê em jî dikarin vê bêjin. Esil yanî Rêber Apo dema ku behsa pirsgirêka Kurda kiriye û çareseriyê pirsgirêka Kurda ya ku çareseriyê tevayê Rojhilata Navîn bi xwe re tînê, Yanî ew kilîta çareseriyê zaten di şexsê Rêbertî de ye. Ji bona wê gerek dike ku Hêzên di asta navneteweyî di heman demê de hemî kesên ku dixwazin çareseriyê peyda bikin gerek dike ku vê rastiyê bibînin. Lê heya niha em dikarin vê bêjin di asta navnetewî jî bêdengî heye. Di asta hêzên ku dixwazin dîzayna xwe di Rojhilata Navîn de bidin rûnişkandin. Bêdengî heye ji ber her kes neqşerêya xwe dixwaze di Rojhilata Navîn de bide meşandin, bide çêkirin. Lê em jî dikarin vê bêjin, neqşerêya herî rast di proja a ku Rêbertî pêşkêş kiriye. Neqşerêya herî rast xwesertiyên herêmên Kurda û jiyana di navbera pêkhateya. Ji bona wê em dikarin bêjin ku bi deh sal in li ser xebatê ku îro li vir hatî meşandin, rêveberiya ku îro li vir hatî ragihandin û di heman demê de em dikarin vê bêjin mesela îro rewşê Şengalê ber bi çav e. Êrişên ku hatî li ser Şengalê êrişê yekemîn a ku 2014 ji aliyê DAIŞ'ê ve me hemiya tewrê hikûmeta Başûr jî dît, bêdengiya ku heyî axa Şengalê Serbest kirin ji bo ku DAIŞ êrîş bikin. Şervanên azadiyê li wir parastin. A niha jî dibêjin mesela çi manê Partiya Karkerê Kurdistan li ser vê axê heye. Temam ev axa ku hatî parastin, tekuşîna ku ji bo ku xelkê Şengalê bê parastin û rixmî ku her kes zanî Şengal niha miletê wê bi rê ve dibe. Yanî ew miletê ku li wi derê hebûna xwe dayî çêkirin, sîstema xwe ava kiriye. Ji bona wê ev gerekçeyên ku dewleta Tirk bi kar tînê û di heman demê de hikûmeta Başûr jî em dikarin vê bêjin rasterast di nava bêdengîkî de ye û tecrîdê ku li ser Rêbertî û bûyerên ku li Rojava diqewimê hemî yek bingeh e ew jî tunekirina Kurda ye. Lê îro Kurd xwedî îrade ne, Kurd xwedî proje ne, Kurd êdî nema Kurdên berê ne. Di sedsala 21 a Kurd bi îsrar û îdîa dixwazin pirsgirêka xwe jî çareser bikin, sîstemekî demokratîk jî ava bikin. Û ew nemûneyê wê zaten niha zindî li ser axa Bakur Rojhilata Sûriyê. Ji bo navê em dikarin vê bêjin, ev qasa êrîşê herî hov, lê ev qasa parastina û xweparastinekî di astekî pir bilind ji bo ku em bikaribin pirsgirêka xwe kurdî jî çareser bikin, rêbertiya xwe jî di nav xwe de bibînin û di heman demê de îro komplo dewleta Tirk bala derxînin. Ji ber aniha di hevsengiyên heyî de tenê sîstema heyî a demokrasiyê Proja dewleta Tirk têk biriye û rastiya dewleta Tirk derxistî holê.